Li Nexweşxana Giştî ya Zaxo, Roja Cîhanî ya Peristaran hate saxkirin û peristarên Zaxo jî ji Wezareta Tendirustî dilgiran in û daxwaz dikin pitir giringî bi peristaran bête dan. Ji Wezareta Tendirustî heye pitir karmendên tendirustî bi taybetî peristara bo me da bimezirînin bo pitir xizmetkirina nexweşan û xelkên me yên xweştivî. Roja Sengerî de roja pêşmerge mil berev Sengerî ve çûye em milê wan de den em roj bo rojê pitir em ê harikariya we dikin em hez dikin salê bêtin pitir xizmeta me bikin û hêviya me ew em salê bêtin em pitir xizmetê bikin bo hewlatiyê xwe yê berêz û pitir keyfa wan xweş bikin û xizmeta wan de bidin. Ji bilî nerazîbûna welatiyan ji kertê tendirustî, berpirsê Liqa Zaxo ya Sendîka Peristaran jî gileyî û gazinde hene û daxwaz ji hikûmetê dike peristar bêne damezrandin. Pîte pêdaneka baş dide karmendên tendirustî çunke karmendên tendirustî 24 demjimêra ê kar dikin taybet parêt êşkirinê anku yê xefareta dîsan em hez dikin damezrandin baştir bo peristarê bête kînê çunkî li deverê me yê dibehedînan taybet li Zaxo û li Dowikê em şên bêjin her karmendek karê du karmenda dikete la em hez dikin damezrandin ya baştir û pitir berê li alê Zaxo Dowikê bîtin çunkî karmendê me zor yekê ne. Li Nexweşxana Giştî ya Zaxo her dîsa Nexweşxana Tengavî ya Zaxo nêzîkî 500 peristaran hene. Lê wîna peristar dibêjin, karekî giran ser milêt me ne û boşayiyek diyar di nexweşxanan de heye. Çunku her karmendek karê du karmenda dike. Lewra daxwaz dikin peristar bêne damezrandin heya ku karê ser milê wan sivik be. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.